Dîwar ketiye. De ka ji min re bi. Sînga guhê min e, tim di bîra min î ya. Tu li min diyar a îro, îro ji me xwe re. Tu li min. Gece bir gurbetê. Gotin bila çi bikim ere wilo hatî. Ez li vê dem ana min dixwest ku huner huner hunermendê dijî li vê de wilo bikin. Bes me ev tişt nedî yanî ez dixwazim hunermend in alî van însan vana bikin ev jî ê men in miletê men in wilo nabe. Yanî hema bereqa sed tişkî bike daweta maweta bike û ji yekî bereqa alîkariyê alî vî miletî bike. Yanî tiştekî ez bê qey ne kêma kêmasî jê re. Me beşdarî kirdiye ji bo ew zarokit muaq, zarokit ew nakin, me yanî çîçik hediye yanî wekî dibê qîmetê wan tune ye û me hediye ixtiyar kirî hediye medresî yanî ji bo gi qelem e, gi defter e, gi çi ew beke çîçikê jê fêdayekê bibînê jê bielimê derbibê û me şetrenc jî anî ji ber çikê mêjî wan îş bike derbike. Heta em kan hîmayê wan bikin, tiştekî ji wan re teqdîm bikin, eger musaede bê, gi hediye bê, gi madî bê, manewî bê, yanî heta em kan demî vî tiştî dikin derdikin. Armanca me jî yanî ji bo ku zarok hinekî dilê wan xweş bibin, hem jî em jî yanî em jî wek wa zaroka jî wek zaroka li me hatiye. Yanî demekê de dirêj çêbûye, em di meselê şer de û nexweşî ye û rojê birîndar tên û şehîd tên. Li ber wana jî yanî ew jî tiştekî xweş dibin. وأيضا مدير أعمالي وأخي أبو جوان.